Evana malbatek, malbata şehîda. Ji bo vê yekê em dibêjin şehîd namirin, şehîd jiyanê çêdikin, dihêlin em jiyan bikin. Ji bo vê yekê em dibêjin em soz didin em ê riya şehîda bişopînin heta dawiyê. Ji ber ku şehîd tiştê ji me dixwaze em sîlaha wan rahêjênê, em rêka wan bişopînin. Rêwiyên riyên bê sînor. Dîrokekî nû di berxwedana serdemê de ji bona gelan nivîsand. Zencîrê koletiyê yek bi yek bi qehrematî diqetînin. Jiyanekî nû diafirînin. Jiyanekî azad ji bona gelê wan nefesekî azad bistîne canê xwe feda dike. Ne şehîdê malbatê, ne şehîdê kesî, şehîdê hemî miletay, şehîdê perçê Kurdistanê her çar perçayê. Heta ciwan, heta keçê me hebin wê canê xwe fîda bikin ji bo azadiya me, ji bo azadiya Kurdistanê em soz didin. Li vir, li bin konê şerefê em ê do şopa xwîna wî bin heta nuqtek xwîn di laşê me de hebe, bi xortê xwe, bi keçê xwe em li pê şopa şehîdê xwe ne. Lê derkevin şehîd Bendewar qehremanê Efrînê, qehremanê berxwedana hundir. Em di şexsî wî de şehîdê tevayê hereka azadiyê, rizgariyê em bi bîr tînin û em dibêjin îro di hundirê Efrînê de berxwedana gitê kirin berxwedaneke qehremaniyê, îradak mezin jê dixwaze. Doza welatê xwe bû û tim digo ez ê li du doza van şehîda bim, ez ê li du doza van hevala bim, ez ê li ser riya serok bim, ser riya vê partiyê bim û înşallah ez heta şehadetê jî dev ji vê riyê nagerim. Û ew bi mêranî û bi qehremanî çû şehadetê û dev ji vê riyê negeriya û em ne poşman in ge ew şehîd ket. Ew jî wek hemî hevalê xwe yî, wek hemî rêberê xwe yî, wek hemî însanê miletê Kurd li ser vê riyê û em gişt temamê miletê Kurd li ser vê riyê ne. Heta ke em ji vê zilm û zorê xilas nebin, em miletê Kurd heçî kesê bi şeref û namûs divê em li ser vê riyê bin û li ser rêka van şehîda bin û ti derveyên xwe. Şehadetê. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Bendewar Bêkes. Nav û paşnav Şêrzad Mi'o. Navê dayikê Sitêrê. Navê bav Berzanî. Cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêsiyê. Dîroka tevlîbûnê Qendîl 2015. Cih û dîroka şehadetê Efrîn 31 meha pênca 2018. Şehîd xwediyê dilê pak û zelal in. Yên ku têgihiştin heqîqetê, heqîqet jiyan kirin û ji bo pêkanîna wê xwe feda kirin. Fikir kirin doz, agirê serhildanê pêxistin û tim nûnertiya wê kirin. Bi saya şehîdên me, me li dijî mirinê serî hilda û me jiyanek bê mirin afirand. Doza ku mezin dibe û bi xwîna şehîdan tê avdan, tu mirov nikare zirarê bidê. Xwîna şehîdên me ne arzan e û divê em mafê wan neçewsînin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin!